Ez benî li Wanê li ser qela Wanê me ku ev qela qelayekî Urartuyan e. Dîroka vir vedigere berî niha ya ku dîroknas dizanin ya ku em dizanin 2850 nêzîkî 3000 salan. Îja dema ku meriv dibêje Wan gola Wanê tê bîra meriv, çanda xwerû ya eşîra tê bîra meriv, Serhed tê bîra meriv, demsala zivistanê ya hişk û har tê bîra meriv, bihara rengîn ya xweş tê bîra meriv. Di van salên dawî de yanî demekî dirêj e ji bo xwe dibêjim, dema ku dibêjim wan yek jî Xalid Sadinî tê bîra min ji bo çi? Ew civaknas e, ew lêkolîner e, ew nivîskar e, ew yek ji wan kesên ku evîndarê vî axê ye her çendî 100% Ji Wanê nebe jî rast e mamoste? Rast e. Bi eslê xwe tu ji Ez Culemêrgî. Culemêrgî. Bes em Culemêrgî Wanê jî bi xwe hesab dikin. Rast e. Wanê bê tu jî razî nî. Belê. Îja ew nivîskarê me yê hêja tê gotin ku divê bajarek herî zêde ew kesê ku li wir rûniştvan be dizane wî bajarê. Tu jî nivîskarî, lêkolînerî mamoste ez dixwazim li gel te behsa Wanê bikim. Bi xêr hatî bernama min. Vî demsala xweş. Wan. Hema pirsa min ev e, Wan çi ye, çawa ye, çi xweşî wî hene, çi nexweşî wî hene, tu awha şîroveyekî xweş bikî wî zarê xwe yê delal. Kekî Abdulselam, Wan bajarekî xweş e dibêjin. Ez dibêjim nexêr, Wan bajarekî xweş nine, Wan bajarekî gelek xweş e. Ox erê wele. Yanî Di tirkî de gotinek heye dibêjîtin Ol mahîler kî derya îşlerler deryanın qîmetini bîlmezler. Yanî ew masiyê di nava behrê de nin ku mas qedrê behrê nizanin. Mixabin miletê me yê Wanê jî xelkê Wanê jî wisa ne di nava deryayekê de ne lê qedrê wê deryayê nizanîtin, qedrê wê xweşiyê nizanîtin. Ez her gavê dibêjim Wan Rebbilalemîn li bo xwe wekî bajarekî xisûsî, bajarekî Taybet ji bo xwe ava kirî. Hinde caran ji bo kiçkekê delal te dîn me dît em dibêjin ya Xwedê Teala eva di wextekê xalî de wextekê ew êdî betal de çêkiriye yanî afirandiye wan jî ji wan bajêran e. Yanî çunkî li 1700 mîtroyê ev behra Wanê li 1700 mîtroye de behrê alemê hemû di sifrê de nin. Cihê nemê û ritûbetê û nexweşiyê û ew êdiyê de ne lê Ew ê diya me, behra me li serê çiyayê me Xwedê Teala behr daye me. Ji ber hindê Wan bi rastî jî bajarekî gelek û gelek xweş e. Yanî ji bajarên xweştirînên dinyayê yek jê Wan e. Dîrok jiyan ji berî mîladê 7000 salan ve her li vî axê hebûye. Dibêjin ew jî digihîje 9000 salan. Lê em ji serdema Urartuyan vir de bêhtir dizanin. Pêkvejiyanek çawa, em behsa îro bikin, pêkvejiyanek çawa li Wanê heye, civakekî çawa, xelkê vira debara xwe bi çi dikin, tu behsa sosyolojiya vira bikî tozek. Em bêjin kî ne ev milet e, Ermenî ne, Kurd in, hindek qismê Tirkmenan in, belkî Asûrî ne, belkî hindek ji salên 2000 ê paş ve Yehûdî hatine vê mintiqê bi cih bûne û ev însanên henê bara pitir pêkvejiyaneke gelek xweristî bi hev re derbas kirine. Di stranên wan de, di çîrok û çîrvanokên wan de, di metelok û mamikên wan de em dibînin ku ev însane mesela ji bo Kurdan em bêjin em Kurd in, Kurmanc in, stranên me nav me me de stran hene nîvek Kurdî ye, nîvek Asûrî ye. Çandekî têkel yanî. Çandekî têkel e. Ev tê de wê manayê ku mesela ev mirove hatine dawetêt me, em çûyne dawetêt wa, me ji bo ê ku di stran gotîne û têkel bûye, ew ê dî bûye. Li vê derê ticaretekî gelek xurt heye ji ber Îranê û hatinûçûna Îranê û em bêjin Kurdistanê û mintiqa Kurdistanê û belkî Azerbaycanê û Naxçevanê li van dera hatinûçûnek heye ji ewê dî heye. Wekî dî Wan bajarekê mesela ewêdiya wê heye, zanîngeha wê heye û xestexaneyên wê hene, cihê geştiyariyê ye û wekî dî jî çandin jî heye di Wanê de. Yanî rast e bi dilê me nîne, tiştekî gelek pêşverû nîne feqet heye. Her wekî tu va zeviya de dibînî mesela ev zeviyê tenê heme di nava Wanê de jî ji derveyî Wanê de jî cihê dexl û dan û dikak û sêv û Sêva Wanê meşhûr e, qeysiya Wanê meşhûr e, tiriyê Wanê meşhûr e, her tiştê Wanê jî meşhûr e. Yanî esnaf xwe xwe yê dî jî memûr in, ticaretê dikin.